Bêner û temaşevanên bername Civet li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê bername Civet taybet e bi rol û destkeftên Kurdan di şoreşa Sûriyê de. Ev mijar wê li gel her yek jê mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya û li gel siyasetmedar Guman Hisên û li gel nivîskarê Kurd Ronî Elî were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja her pirseke we hebe hûn jî karin arasteyê mêvan arasteyê mêvanê bername civat bikin bi rêya hiştina komentan ku niha bi awayekî rasterast li ser ekranê RK tê pexşkirin bername. Mamoste Fuad ez ê Mijarê ji cem te dest pê bikim beriya hemû tiştekî. Şoreşa Sûriyê her çende 4-5 roj mane 15 vê mehê 11 sal bi ser re derbas bin 11 sal temam dibin. Dixwazim bes çarçova şoreş û Kurd, Kurdên Rojava Kurdistan şoreşa Sûriyê de mijara me ew bi tenê ne berferehî şoreşa Sûriyê. Şoreşa Sûriyê çawa gihişte Rojavayê Kurdistanê û Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî tevlî wê şoreşê bûn? Silav û rêz ji te re û ji her du mêvanê te yê Gelek spas. Ji temaşevanê hêja re. Yanî bi rastî tu zanî rewşa miletê Kurd û zilma rejîmê 50 salî û Tu hêvî tune bû ge ev rejîm rokê ji riya xwe nêzîkî Kurda bike ji xeyrî siyaseta unsurî berdewam bike. Ve Kurd amade bûn ji şoreşek Sûrî re. Yanî serhildana 12 Adarê mixabin hêzê miletê Ereb neliviya û wê çaxê liviya ba belkî rewş ne wek anha baya. Lê wexta şoreşê dest pê kir, xortê Kurd baş liviyan û hêviyek hat avakirin ke em ê ketin qonaxek din, qonaxa ke ev rejîme wê bê herifandin. Rejîmê gelek muhawelatê xwe kir ke karibe Kurda bêalî bike, ew li kêleka wan bisekine. Yanî stratîciya rejîmê gil ser ava kir ke karibe beşekî ji Sûrî berê xwe bidê. Ji ber vê yekê dan û stendin bi Filar kir, bi Duristiyar kir, bi Kurdar kir, ji xwe didîtin Elewî ew wek divê kaniya wan î a ge çalakiyê xwe bikin û karê xwe bikin. Dimîne wek divê Erebê Sunne û ew jî ew ê siyasetekê bimeşîne ku vana terorîst in û se û vana irhabî ne û ew ê karibe li ser vî bendî şoreşê tê. Mixabin yanî bi Kurdan re nemeşiya ev stratejî. Lê mixabin gelek ji stratejiya wê di wî warî de pêk hat. Yanî dirûz hûn bala xwe bidênê nuh anha dilivin. File ew dengê mere li ser ava bike gelekî kêm bûn, hebûn yanî. Lê hindik bûn. Munezema Aşûrî tenê bû. Kêleka şoreşê disekirî wê nema filê Şam û Heleb û herêmê din û Humus bê kar bûn. Divê Kurda xweşik tecrûba 12 Adarê li ber çavê wan bû. Xort li viyan piştî wê bi du îniyan. Yanî îniya 18 û îniya 25 derneketin lê a yekê Nîsanê Dest pê bû, xort daketin cadeya û dest pê kirin bi Amûdê û Qamişlî û dû re fire bû seraserî Cizîrê û çû Kobaniyê û çû Efrînê û çû Helebê. Li Efrînê hinek zehmetî hatin çêkirin, em ê dû re li ser wê mijarê bişixulin. Yanî ez dixwazim bêjim Kurd hazir bûn ji vê şoreşê re û pê re tefaul kirin û dan û stendin bi hêzê erebî re hat avakirin yanî ew dest pê kir çi li wî kongreyê Anatalya hinek Kurd hazir bûn çi Meclis Wetenî Sûrî wexta hat avakirin sê çar partiyê Kurdî em û partî yek û Teyar Musteqbel û Azadî em ji wan partiyê ge em debî a Sûrî bûn Meclisa Wetenî Sûrî bûn. Yanî mamoste Fuad em karin bêjin bi awayekî rêkxistinkirî Kurdên Rojavayê Kurdistanê tevlî şoreşa Sûriyê bûn? Belê, bêguman. Bi rêxistinî yanî bi kêmanî em ez karim bêjim li ser partiya me yanî di civata 29 Adarê 2011 de me biryar da ku divê em dakevin yanî û em guh nedin vê doza rejîmê ku danûstendinê dixwaze ji me û me xortê xwe giş daxistin bes me got anha em wek mekteb siyasî em dakevin ew ê bê fehmkirin ku nû Partiya Yekîtî qiyade dike em derfetê bidin gelek xort amade ne em ne wî sûretî xuya nekin bera miletê Kurd dakeve û ser wî asasî yanî gelek ji xortê Kurda daketin û dest bi pê kirin tensîqiyatê xwe jî çêkirin xwe ava jî kirin yanî. Fe ne ji feraxekê daket, ne wilo daket şari'ê Kurd, lê bi zanebûn daketibûn. Lê mixabin di dû re gelek tiştê din çêbûn. Ser qonaxa dî mamoste Fuad dubare vegerime cem te. Mamoste Guman ez ê berê xwe bidime cem te. Dema ku Kurd tevlî şoreşê bûn, şoreş gihişte navçeyên Rojavayê Kurdistanê û rengê ku mamoste Fuad jî amaje pê kir bi awayekî rêkxistinê tevlî şoreşê bûn. Kurdan Çi roleke wan di şoreşê de hebûn? Çi hêzek dane şoreşa Sûriyê di wî serdemê de beriya 11 salan ji îro? Belê spas ji bo vexwendinê, spas Gelek spas. bo her du mêvanên te û bîner û guhdarên RTV û karmendê wê. Yanî berî em bikevin mijara têkiliya Kurda, vegergotina Kurda ji em bi kar bînin, gotinekî fere ye ji ber Kurd Hêzê wê yê siyasî hene û ew hêzê wê yê siyasî jî ne wek hev diramin û kar û xebatê dikin. Gerek ez dibêjim ne gotina Kurd em bi kar bînin û têklaya wan a di şoreşa Sûriya de. Yek. A di dua ez bawer im ez dixwazim wilo wek tîbînîkî bibêjim rêxistina Sûriya Ne berjewendiyê mesîhiyetê di Sûriya de stûbarê xwe dibîne. Ew xwe dibîne nûnerê kêmnetewekî di hundirê Sûriya de di ber mafê gelekî de miletekî de dixebite yanî. Lê em bêjin Kurd çawa têkilbûna di baweriya min de wek amaje pê kir mamoste Fuad di gelek deyerda de yanî Kurda karîbû xwe bidine diyar ji ber doza xwe girê dabûn bi demokratiyetê di hundirê Sûriya de. Guhertine di du çespandina mafê gelê Kurd di hundirê Sûriya Demokrat de. Fe ev ev gav ji destpêkê de ji 57 ve piştî wêna yanî hate cespandin ku Kurd şoreşger in, xebatker in. Ne weke piştî 2011 ketin di warekî de û xwe bi navê siyasetmedariyê yan yê siyasetê û ew gotina xebat û kîfah û nizanim çi mere dibîne qiyemê wêna dûrî kar ketine. Ji ber di baweriya min de eger tu doza siyasetê de doza te çi bê destpêk tu destwerdê dixwaze, tu dixwaze tu sulte bê. Madam em nûnertiya yanî mafê miletekî dikin Em di wir de xebatê dikin. Heta ew maf neyê cespandin em nikarin bêjin em siyasetê dikin. Mamosta Guman em bêne ser Kurd û şoreş. Bes te got navê bi navê Kurd beşdarî ango navê Kurd were anîn. Çi navî tu lê dikê madem eger ne bi navê Belê ji ber ji ber tevgera siyasî Kurdî heye. Dikarê bêjê encûmena Kurdî û şoreş. Dikarê bêjê hêleka dîtir heye û şoreş. Dikarê bêjê ê ne di encûmenê de û şoreş. Lê miletê Kurd tev de ne bi şoreşê re. Hene di nav miletê Kurd de jî ne bi şoreşê re ne. Hene di nav miletê Kurd de nêzîkî ricêmê ne jî. Ve ji bo wilo ez dibêjim gotina Kurd gotinekî ne hûrbîn e gava ku em bi kar bînin bi bi şoreşeke wek şoreşa Sûriye ve heger em di vê qonaxa anha de navê şoreşê lê bikin mixabin yanî. Ji ber şoreşa Sûrî ji qonaxa şoreştiyê derket. Nema navê şoreşê lê tê Bes dixwazim vegerime mijarê. Ew beşê ku tu nav lê dikê Kurd bi rengê beşdariya wî di şoreşê de karîbû ango hêza ku dayê wê şoreşa Sûriyê çi bû? Ew ê ku tu nav lê dikê Kurd ku beşdarî kiriye. Ew ê dî hemû adê nalîkî. Belê ê min di baweriya min de ez karim li ser Encûmena Niştimanî Kurd ji ber ew cihê hêviyê me ne. Encûmena Niştimaniya Kurd di baweriya min de heta qonaxekî rast çû gava ku xwe têkilî opozîsyonê kir di bin navnîşana şoreşê de. Ê ku nûnertiya şoreşê dikin. Dema ku Kurda û nûnerên Kurda dîtin şoreş ji coka xwe derdikeve. Baweriya min de gerek helwesteka we heba. Kar kirbane ku platformeka kurdî heba, em nemabane di bin siha vê opozisyona wek doh Wezîrê Xariciya Qeter jî digot selete ye. Baş mamoste Guman dubare vegerme cem te. Mamoste Ronî di vir de yanî dixwazim Kurdan rengê cihgirtina Kurdan di şoreşa Sûriyê de bizanin. Çawa li gorî em bêjin pêşveçûnên wî serdemî Kurdan karîbû cih bigirin û bandorekê li ser rejîma Esed durist bikin û ya din jî yanî ku pirs tê kirin Kurdan karîbû xwe bike jimareyeke bi bandor tesîr di şoreşa Sûriyê de. Spas ji bo te û her wiha Gelek spas. Silavê min ji her du mîvanên te re û ji temaşevanên we re. Bi rastî yanî berî em dest pê bikin bêjin ka her kesî cihê wê di şoreşê de heta kijan radeyê bû, pêwîst e em nirxandina vê şoreşê bikin ya di navberê di kevanan de ya bi navê şoreşê hatiye naskirin. Belê. Ev jî bi hewcî lêvegerekê ye. Anha di karê di her karî de jî lê pêwîst e di karê siyasî de qonax bi qonax tu li ser xwe bisekinî û lêvegerekê bikî. Belê. Gelo bingehên şoreşê li Sûriyê hebûn? Eva yek pirsa yekemîn e. Ya du, tiştê ku rû da destpêkê de şoreş bû an na? Ya sisiyan û ya herî giring asoyên vê şoreşê bi ku de bûn? Di baweriya me de di herêma me ne tenê di Rojavayê Kurdistanê yan jî di Sûriyê tenê de di di herêma Rojhilata Navîn tevahî de çi liv û tevgerek bibe gerek e tu bixwazî nexwazî erêkirineke hêzên navdewletî ser hebe. Tiştê li Sûriyê rû da bûyerek bû piştî wê şêweyê raperînekê bi rû çû piştî wê derbasî nav çarçêweya ku hate binavkirin navê şoreşê. Tu Amediyê xelkê Sûrî bi tevahî û her wiha jî tevgera Kurdî jî û miletê Kurd jî tu amadeyê wî ji şoreşekê re nebû yanî. Ev ê jî ez dikarim vegerim tiştekî din di projeyên siyasî yên hêzên Kurdî bi tevahî de tiştek bi navê rûxandina rejîmê tune bû. Tiştê hate xwestin Sûriyeke demokrat û her wiha mafê netewî yê Kurdî di hindir wê Sûriya demokrat de bê çesmandin. Eva wek dibê diruşmeya herî balkêş bû ji tevgera siyasî ya Kurdî re û li ser wê jî hate şopandin. Di texmîna min de Gor ez tê digim yanî bibore yanî carna merî bîr û bawerî xwe dibêje. Mamoste kerem ke. Ji bo ku merî şaş neyê naskirin. Tiştê li Sûriyê çêbû rengekî ji rengê pîlanê hate birin. Xelkek tevê bû. Hêzên navdewletî û hêzê herêmê destêwerdan tê de kirin. Ew ew şoreşa hate kirîn. Çawa hate kirîn? Yanî belkî xwendinê siyasetmedarekî bi şêweyekî bû, wê yekî di jî bi şêweyekî di bû, lê dawiya dawiyê ew şoreşe hate kirîn ji aliyên hêzên navdewletî û hêzên herêmî. Belê. Dewletên hawîrdorên me. Ji ber çi? Ji ber eger ezmûneke demokrasî li Sûriyê bi ser keve, eva dibe gaveke metirsîdar li ser dewletên herêmê bi tevahî û her wiha dibe gaveke metirsîdar li ser berjewendiyên hêzên navdewletî yên di herêma me de. Ji ber wê jî xêzeke sor e yan xeteke sor e ku ev şoreş yan ev raferîn heta li gora hêviyên xelkê ku pê rabûyî bi ser keve. Weke Kurd mamosta Ronî. Em bên ser pirsê weke Kurd. Îcar weke Kurd. Weke Kurd ew jî me vedigerîne destpêkê. Di destpêka şoreşê de hêzên siyasî Kurdî hebûna xwe di şoreşê de nebûn. Biryara xwe jî tune bû. Yanî belkî her aliyekî dixwast bibêje ev şoreşê me, bi şoreşê re me dibin guvaşên ji şeqan yanî ji şeqama Kurdî te dî wê çaxê ciwanên Kurd dest pê kirin di bin navnîşanên hevrêzên yan tensîqiyetên Kurdî wana dest pê kirin. Û heta radeyekê jî ew hevrêzana dihatine bandorkirin ji aliyên hêzên min siyasî. Bibûre ez vê dibêjim eva ne tewaneke li ser aliyên siyasî kurdî min te yekî din kî bê yanî heta radeyekê me karê siyasî jî kiribû me hundir partiya de jî kar kir. Eva ne gunehkariyek e, eva xwendin in. Lê ez dibêjim tiştê wê demê çêbû ji bo em kesên me temaşe dikin em wek dibê ew tabloya heyî bidine ber çavan. Ew şoreş ji aliyê hêzên kurdî de nehatibû pejirandin. Her wiha ji aliyê piraniya hêzên erebî de jî min got jî destêwerdan tê de çêbû. Hêzên navdewletî û hêzên herêmî hinek alî li gor li gor berjewendiyê xwe bi kar anîn. Lê tiştê herî balkêş ku gerek e merî li ser bisekinê gelo ez şoreşgerek im û ez dixwazim rejîmekê birûxînim û ez doza demokrasiyê jî dikim, çawa ew mejiyê min wê li ser min qebûl bike ku ez bin baskê hin dewletan kevim, ezmûna ewan dewletan yanî bi hostekê jî demokratiye tê tine, ez ê bêjim Celaletilmelik û Fexamet û nizam Reîs û filan û filan û filan temenê wan e herêkî di desthilatdariyê de bi kêmanî çel sal e û 50 sal e û û ewana jî kê bibine alîkar ji bo ku ez kanibim Demokrasiye tecrübe bike. Tecrübeyeke ezmûneke demokrasî di Sûriyê de wek dibe bînim meydanê. Li aliyekî din ji bo em li xwe vegerin îcar çawa ez ê doza rûxandina rejîmekê bikim di bin navê demokrasiyê de û û gelek û piraniya kesên min di di warê siyasî de kar dikin yan serkirdeyên me temenê wî di serkirdayetiya partiya wî de li gor temena Beşar Esed bi xwe ye. Baş. Mamoste Fuad, berê xwe bime cem te careke dî vegerim. Yani di vir de em bêjin destpêka şoreşê teamula tevgera siyasiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî bû li gor şoreşa Sûriyê di heman demê de şoreşa Sûriyê di ango bibûre tevgera Kurdî di wan biryarên xwe de di siyaseta xwe de serkeftî bû? Ez dixwazim yanî birayê Ronî du sê mijar wek dibê îthare kirin. Belê. Ciyê sekinandinê yê. Kerem ke mamoste Fuad. Yekê ê me wek partî yanî belkî carek dijî min cîkî du gotiyê. Em agadar bûn ku wê şoreşê dest pê bike. 15 Şubatê şandek ji xortê Der'a hatin cem e Qamişlo. Ez û Brahîm Biro, Ebdulsemed Xelef Biro em rûniştin pê re li mala Ebdulsemed. Brahîm Biro wa li cem we ye. Em bi wan rûniştin gojana heya mehekê me bi şoreşê rabin. Û hêviya me di we heye hûn ê li kêleka me bisekinin. Bersêva me da, me got 12 Adarê li ber çavê me yê, hûn ê bi şoreşê rabin, bera ne pêşende Kurd bin. Ew ê nîzamê îstiqlal bike vî canibî û ew ê we jî bêşîn û me jî bêşîn. Belê. Em karin piştî wê bi du îniya gi hûn rabûn we berdewam kir em ê piştî wê bi du îniya radibin. Û eyn wilo çêbû. Fe piştî wê bi du îniya me biryar stend. Wek hizbî divê em dakevin bes mekteb siyasî tenê danekev ma ji xeyrî Brahîm Biro pê ve dibê wek îşraf ew jî ne li pêşiyê be ew jî wek milet be dakeve divê em dakevin. Bi mana li cem me biryar zelal bû a daketinê û em bi giraniya xwe daketin li Amûdê û Qamişlê û dû re me fire kir. Ev haya yek. Ya du da inu erdî ne hazir bû şoreşê na yanî piştî Tûnis û Lîbya û Mesir erdiyak mezin hatibû xuyakirin ge ew ê Sûrî wilo nemîne. Ew ê bê livandin ji ber tiştê gi Sûrî di rejîma gi kiriye siyaseta dimeşîne dijwartirê ji a Tûnisiya û Misriya û Lîbya. Belê. Yanî rewşa miletê Tûnis xweştir bû ji rewşa miletê Sûrî. Eynê jî ji ê Misirê jî û ê Lîbya jî. Wed'ê wan îqtîsadî tiştê wilo yanî gelek umûrê wan çêtir bûn ji ê Sûrî. Me teweqe dikir yanî tê bîra min 21 Adarê di nivîsan mewdûek qeble en yezûbe thelc û rîsala rejîmê inu lehî ew ê rabe û berfê bê helandin berf ew tirsa di nava milet de ew ê bê helandin û şoreşê dest pê bike divê hûn xalna pêk bînin ew xalê ge anha Birayê Ronî got, No mesela demokratiyê, mesela mafê Kurd, dewra Hizbul Be'th divê bê hilanîn, distûrekî nû bê danîn. Nefesek dîmoqratî xweşik di wî destûrî zelal bibe. Ev bi vî rengî. Ema xala din ge ino ser rewşa dewletî tu şoreş di dinyê de bi tena xwe nikarin berxwedanê bikin ya berdewam bikin. Hala xwe bidin ku Ukrayna yanî. Divê miletek hebe divê dewlet nehebin alî wan bikin. We bi talî hereka siyasî Kurd Sûrî bi hacetê alîkariyê bû û ew alîkarî pêk hat lê ez pê re min jî îja gi wan xwe qels dît. Wan xwe qels dî gerek xwe dîtibana xwediyê Sûrî gerek xwe dîtibana Ji dêvla rejîmê û destpêkê ser wî warî meşiya û mu'temerê Kuwêtê çêbû û îtîraf bi muarada Sûrî kir û kursiya Camîa Duwel Erebiye ji nîzam stend û da şoreşa Sûrî lê mixabin û mesarê şoreşê ro bi ro hat guhertin Berî Mamoste Fuad berî ku em behsa guhartina warê Îslamiyetê. Baş e mamoste Fuad berî ku em behsa guhartina mesarê şoreşê bi giştî bikin em derbas jî nabin bes li Rojavayê Kurdistanê çawa berê ber û arasteya şoreşa kurdî hate guhartin. Dixwazim di vir de dema ku şoreşê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û ev biryar hatina standin. Ez xalek bibêjim di vî warî de. Belê. Yanî wexta kîja dest pê bû em wek tevgera kurdî em rojane bêguman li hevdu rûdiniştin em çi bikin. Divê em îtarekî çêkin, divê em xwe bidin ser hevdu, em her kê li der kê ne. Yanî gihaşt qonaxa kê hinek di Îlan Dîmeş de bûn, hinek ketin Meclis Wetenî Sûriyê, hinek ketin ew Heyet Tensîqa Hesen Ebdulezîm. Divê em xwe bidin ser hevdu. Bi mena hereka kurdî ez nabêjim bi şûn de bû, ji ber ku hereka siyasî Sûrî giş li dûr li hev geriya. Yanî ne wê qiyade kir, ne hereka siyasî Sûrî bi şeklekî munezem û qiyade kir. Wek întîfada milet rabû, hereka siyasî li xwe li hev geriya dikaribe îcar rabîta kêşê. Baş. Mamoste Fuad dixwazim vê de ji derfetê bidime te pirsek di vir de. Rijêma Esed bi çi rengî teamul li gir şoreşa Rojava, şoreşa Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê kir? Yanî bi çi rengî peywendî bi tevgera Kurdî re kir yan na? Belê, pêwendî hat kirin. Destpêkê şand û Nemir Hemîd û Nemir Ezîz Dawê û hinek şexsiyatê wetenî. Lê şari'a kurdî keliya bû, nikarîbû çûbana. Got ji wan re bera bişînin dû hereka kurdî gişî ji bo çi hûn ê bişînin dû me tenê. Di heştê Nîsanê de 2011 şand dû me, şand dû hereka kurdî. Ê tê bîra me gi hazir bûn Me Rehmetiya Hemîd bû, Siûd Melle bû, ez bûm, Xêreddîn Mûrad bû, Ustad Nesreddîn Brahîm bû, hinekî dî jî hebûn, ez dikim û nakim belkî baş nayê bîra min. Em rûniştin bi muhafiz li cem mudîrê mentiqa. Gotin hûn ê reîs li bende we yê, 48 saet bi we re yê, bi hevdû bişêwirin. û ew ê bê. Di wê riyê de ji mudîrê mentiqe re vekir. Mudîrê mentiqe îro udwê lijna siyasî yê îtîlafê yî mesûlê daîre qanûniyê yê Emîd Ebdilbasir. Got televîzyonê veke va mewdûê ecnebiya ew ê mersûm derkeve anha. Fi'len televîzyon vekir saet yek û ribek derket mersûm. Ev weke ta'mekê bû ji me re, weke nûvayê me dest pê kir yanî. Em hatin hereka kurdî em li hevdû rûniştin, dirêj em li hevdû rûniştin, gelek nîqaş çêbû, du nerîn hebûn, em herin em nerin, taliyê nerîna a bi ser ket in û divê em nerin. Ji ber ge ev nîzam heqqa sal 50 salî em zulm kirine, îro şoreşek rabûyî û wê bê herifandin, di serê kesî tune bû nayê herifandin, bera em zelal bin. Yanî me digot Beşar Esed ne ji Husnî Mubarek xurtir e ya delalîtir e li cem Amerîka. Fe çawa Amerîka jêr got divê tu xwe bi şûn di bide, ne meqûl e bihê li Beşar Esed. A din me xwe gihand Amerîka wek partî me hinek şandin cem vî Robert Ford. Me got ka ew ê Amerîka li ku be û bê guman em li kêleka şoreşa Sûrî ne. Ev hereka kurdî refd kir dan û stendin bi rejîmê re. Baş mamoste Fuat. Dan û stendin çêbû bi pkk re li Silêmaniyê. Berî ez ê bêm wê nake mamoste ew mijar ji ber çi rola kurdan. Mamoste guman di vir de. Te bi xwe got destpêkê de rola tevgerê baş bû lê piştre rola yê zihîf bû. Baş e ji ber çi bi nerîna te daxwaz û xwestekên Kurdan yê ku tu wa dinaskirin bi nasînebûna xwe, pênaseya xwe di şoreşê de hatine arastekirin, cihê we hate guhartin ji ber çi? Dîsa di pirsa xwe dubare dike ji kerema xwe. Mamoste Guman, di şoreşa Sûriyê de rola Kurdan te destpêkê te got destpêkê de zeîf bû cara ew wexta ez hatime cem te te got baş û piştî wê zeîf bû hate guhartin. Ji ber çi daxwaz û xwestekên Kurdan di şoreşa Sûriyê de arasteya wa û ciha wa hate guhartin? Kî bû sedem ku ew daxwaz lawaz û zeîf bin û werine guhartin berê wa? Belê yanî mesela em bêjin yanî xwestekê Kurda zeîf bûne, xwestek dimînin xwestek. Lê ê ku barê xwesteka hildigirê ew karin zeîf bikin ya xurt bikin. Gelo pirs ev e, yanî em jî di hevpendiyê de di îtîlafê de bûn. Me çe karî em bikin ji bo xatirê em doza Kurdî di îtîlafê de yanî jê re xebatê bikin. Me çi meşarî, me çi proje, me çi kar, me çi xeb, me tiştek nekir. Me tiştek nekir ji ber çi? Ji ber em girêdayî bûn û biryar jî li cem me nebû. Ez de vekirî dibêjim. Encumena Niştimaniyê Kurd û serkirdeya wêna wê çaxê emanê bû bê çi bû bersiva raporê me neda. Em ne em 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 bê plan bûn tê de. Ana yekê bêje wala me wilo kir me na na ev gotin ne ne deqîq e. Ne heta heta bi talî rast e. Me nekariye em weke grûpekî bi hev re kar bikin ji bo berjewendiyê miletê Kurd di hundirê Sûriya de û em bi awakî bragmatî û wetenî jî, ne bes bragmatî tenê, wetenî jî em karê xwe bikin. Heta niha lomê ji me têne kirin çima hûn xwe nabînin xwedî ji xelkê Der'a re bi qasî ku hûn xwe bînin xwedî ji Kurdê xwe tenê re. Em cizek ji Sûriya ne, qediya me di Sûriya de çareser dibê, pêkhateyên Sûrî hevbeş û şirîkê me ne, gereke me doza xwe bi wadabane qebûlkirin wek dozeke heq, lê me ew nekir. Me xwe dît em di îtîlafê de ne û hew. Û îtîlaf jî hate dizîn û em jî dibûne destekê vê diziya hat. Bes bes li vê dirê derfetekê bidim. Em behsa destpêka şoreşê dikin. Ji ber çi araste hatine guhertin? Kî bû sedem? Yanî ne tu vegerê mesela min daxwaz kirî daxwaz kir dixwazim bi giştî mamoste nava kevanê de bi giştî kî bû sedem ku ew rol kêm bû? Dixwazim tu ji min re destnîşan bikî. Ew rol kêm bû ji ber me nekarî em li hev bikin. Yanî wate tevgera kurdî kêmasî li cem wê ye. Ama weke miletê kurd, wek tevgera kurdî, weke rewşenbîr, weke hemî tiştên di nav kurda de me nekarî em li hev bikin. Baş. Me nekarî em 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 wilo bi bi awakî vekirî li ser mebdeê kefaetê kar û xebata xwe bikin. Baş e mamoste Guman, dubare vegerime cem te. Mamoste Ronî di vir de dixwazim bizanibim ew Ew ê ku bû sedem ta ku rola Kurdan di wê şoreşê de lawaz bê çi bû? Kî bû? Ji ber çi bû? Di baweriya min de hokar û sedemên lawazbûnê bi xwe di hundirê tevgerê de heye. Yanî ji bilî sedemên derva ya jî wek dibên zirûfê zatî û mewdûî yanî ji bilî destêwerdanê ku di hundir şoreşê de çêbû û her wiha di nav tevgera siyasî kurdî de jî çêbû, ez dibêjim ew sedemana ji xwe ber di hundir tevgerê de hene. Ji ber çi? Ji ber mejiyê ku tevgera kurdî li ser ava bûyî ne mejiyê şoreşê ye. Min destpêkê de jî got. Mejiyê wergirtina mafan e. Yanî di di dîroka tevgera kurdî de ji 57 heta rojên ku şoreş dest pê bûya bi navê şoreşê hate naskirin. Armanca tevgera kurdî armanceke daxwaz e. Daxwaz ji rejîmê dikir mafên me yek, du, sê gereke pêk werin. Belê. Hêjar tiştê ku li Sûrê rû da tiştekî nû ye. Ne li gor mêjiyê Kurda tenê, li gor mêjiyê tevahiya xelkê Sûriyê tiştekî nû rû da û ew amadî jê re tune bûn. Yanî ez ez li gor nêrîna xwe dibêjim. Ji ber vê jî Kurdan nikaribû nikaribû ew jî ne gunê Kurda bi tenê ye. Yanî ez ji bo ez dîsa bêjim kesî gunekar nekim. Kurdan nikaribû bingehên wê liv û tevgerê li cem xwe peyda bike. Rejîm bi du pîlanan re bû. Pîlanek di rî. Avakirina Encûmana Niştimaneya Kurdî ez naxwazim zêde li ser rawestim yanî pîlanek jî di riya Encûmena Gel ya bi navê Encûmana Gel Rojavayê Kurdistanê. Ev her du pîlan jî hatine meydanê. Armanc ji wê. Mamosta plan yan pîlan ji ber ferqa gelek e. Pîlan. Plan xita ye, pîlan muamere ye. Pîlan. Baş şükran. Ew her du jî mebest jê çi bûn? Ku xelkê Rojavayê Kurdistanê bi tevahî bide aliyekî. Û ez dibêjim heta radeyekê rejîm serket. Baş. Yanî tu tu bala xwe bide kê ji 2010 û 11 û heta 2022 de belkî belkî deh fişengê Hêzên leşgerî yên Sûriyê li herêmên ku Kurd tê de ne tenê we jî ji herêmên roj ana nav lê kirine Rojhilat û Rojhilatê Bakurê Kurdistanê ji Efrînê hetanî Dêrîkê ez dibêjim belkî tu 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 leşgerekî Sûriyê jî nehate kuştin. Eva pîlanek bû yanî. Divê em li ser van rawestin. Kî ew pîlan cî kir mamoste? Ew pîlan çawa Min got di rê du pîlana re hat. Yek, avakirina Encûmena Niştimanî Kurdî ya Sûrî. Kîjan çawa kete warê cîkirinê de? Ha, wextê ku do, doz li li partiyên encûmanê hate kirin, doz li partiyên encûmanê hate kirin ji bo biçin serokê beşê yanî serokê Sûriye rejîmê Beşar Esed bibînin û biryar bû ku neçin. Pîlana reqem di du hat, ew jî di riyê hin aliyên Kurdistanî re ew pîlan bi cî bû. Pîlan jî di di riya PYD re ser ket. Wate ena kesa tu gunehê tê de nîne. Ne, mijara min ne gunhe û ne gunhe ye. Mijara min te got şirovekirinê rewşa heyî. A. Baş. Mamoste Fuad bere xwe bime cem te. Yanî redkirina we ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ango tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji gotûbêjiya li gel rejêma Esed Derfet ji bo aliyekî din ku te bi xwe jî te dawiya gotinên xwe de nehate got pkk bi wan re rûniştin li Silêmaniyê yanî te dixwest derbasî wê mijarê bê. Redkirina bû sedem ku pkk were cih bigire û şoreşa Kurdan lawaz bike û berê berev eqarekî dî ve bibê. Sedem ji ber çi bû ku enekese bi xwe bijin biryarek dabane ku wê bi xwe dever kontrol kiribe. Yanî dixwazim birayê Ronî yanî gelek gunekarî da ser hereka kurdî we keeno ecinde rejîmê meşand û ev îtîhamek serîh bû. Xwezî neketiba vê halê yanî. Ji ber çi wexta xortê kurd rabûn xortê kurd bi xwe dexit dikirin inu divê hereke biviyek û miletê kurd jî dext dikir divê hereke biviyek. Fe avakirina encûmenê qet'en ne pîlanek rejîmê bû, daxwazek miletê Kurd bû. Fe bi vî rengî gi me re bêje ino encûmen avakirinayê pîlanek rejîmê yî bi rastî gunekariyek mezin bi heqê rê encûmenê dike û gerek xwe nexista vê ya. A du da bi nisbet PYD Yanî hûn dizanin têkiliyê Tirkî û Sûrî gelekî pêş diketin heya 2011. Piştî Abdullah Ocalan berra danê ji Sûrî piştî peymana Adana 1900 û taliya 1998 mumkin Tişrînê yekê bo bê belkî berra danêyê têkeliyê iqtîsadî û siyasî bi hevdû re gelekî bilind bûn. Gihaşt derecakê vîza hilanîn di navbêna Sûrî û Tirkî de û eleqat gelekî pêş diketin. Û hûn baş zanin bê çi qeysî Dawûdoxlo çend cara hat Sûrî gi karibe ew û gi karibe nehêle wed'ê Sûrî bê fecirandin. Rejîm jî ji vî warî de dixwest têkeliyê bi tevgera Kurdî re bike ne bi PYD'ê re bike. Zanîbûn PYD baskekê ji PKK'ê û bi talî têkiliya bi pkk re yanê ew ê qutbiriyek çê bibe di nabêna rejîmê û Tirkî de û rejîm weyan nedixwest. Lê wexta rejîm gihaşt bêhêviyekê bi xwe te divê Kurd nebin alîker ji şoreşa Sûriyê re mecbûr bûn berê xwe dan pkk û li Silêmaniyê rûniştin bi qiyada pkk re û qiyada pkk mubaşereten îtîfaq kirin û hatin cem me. Di hîjdê Nîsanê de rejîm gelekî ecele bû. Yanî wed'ê Kurdî debit bike. Zanîbûn û Kurd muanatê bi heqê Kurda, zulma bi heqê Kurda kirine. Zanîbû Kurd ew ê gişê rabin dijê rejîmê. Fe tê bîra me piştî ge bêhêvî bû ji tevgera Kurdî û em neçûn Şamê, qiya pkk r kirin di demek nêzîk de belkî 5 roj derbas nebûn tefahum kirin. Wê çaxê çi kir pkk qiyadatê PYD'yî ê gil Sûrî dihatin xwestin ew anîn Sûrî vegerandin. Yanî Salih Muslim, Aldar, Ilham û bi vî şekilî yanî ev li Qendîlê bûn. Aldar di hîjdê meha Nîsanê 2011 de hatî civat bi min û Birayîm Birol kiriye li mala Birayîm Birol Qamişlo. Bi zelalî dibêje dibê ez endamê PKK me, ez endamê Komîta Merkezî PKK me, ez hatime we û PYD, Tevgera Kurdî û PYD nêzîkî hevdû bikim, ez vî karî dikim û em ê televîzyonekê çêkin û em ê hêzekê bînin ji bo parastina milet, ev hêza ge YPK wek dibê çêkirin û em ê bînin û em ê televîzyonekê çêkin û karê xwe baş kiribûn û her tişt hazir kiribû. Teban çû Doktor Hekîm wan jî baqilê min dîtin û Rehmetiya Hemîd jî dîtin yanî Aldar bi zat ge ez wek endamê merkezî. Mamoste Fuad bes Vê dera de. Bes vê derê Mamoste Fuad yanî dema ku Aldar Xelîl ev gotin ji we re got ew piştî ku bi rijêmê re PKK bi rijêmê re rêk keftibû nûka ve hat ji we re got. Bêguman got em ê hêzê xwe bînin bi tekîd yanî piştî ku li Silêmaniyê îtîfaq bûn ê hat gotin. A Silêmaniyê keşif kir yanî ne veşirtî bû hûn nas dikin Doktor Umer Şêxmûs yek ji muessisê Îttîhad Wetenî Kurdistanî ye. Di piştî bûyera komkujiya Amûdê derket ser Rûdaw bi eşkerî got ku hatin li Silêmaniyê bi hevdû rûniştin û îtîfaq kirin yanî PYD. Ev bi zelalî mêrik got mewcûd e di arşîfa Rûdaw de yanî ne ne ez tiştekî keşif dikim yanî bes hinekê ez ehdasa bi hevdû girê didim tiştêkî çêbû yanî. Fe PYD bi wî warî teban ê me me nize me danûstendin PYD kir me xwest ke em çîk bikin û em bigihên biryarekê me nizanîbû ku ev tefahum çêbûyî yanî me got feraxek çêbûyî fewdak çêbûyî rejîm berê xwe nade Kurda vayê îja neşat. Heta min ji Aldar pirsî Aldar kî PYD yê em wan bibînin? Hûn karin Salih Muslim bibînin, hûn karin Ebdulselam Ehmed bibînin, hûn karin Ebdulîlah Erebo bibînin û fi'len me pê re ev kesana dîtin yanî Salih Muslim û û Ebdulîlah û û Ebdulselam Ehmed yanî. Yanî xuya kir ez ne ji wan im. Di pê re îja bû reîsê wefdê PYDê. Bala xwe bide tenaquda ge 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 me re bi hevdû girê dide. Fe wede hat xuyakirin eşkerî bû 2012 û xasten bêtir li Efrînê zelal bû. Wexta ge nema dihişt eyî çalakî di Efrînê de çêbibe. Lê dan û vê taliyê bû kuştin jî yanî. Me xwest em têkeliyê bikin û em gihaştin tefahumekê ez bêm belkî çardê eyarê bû û me beyanek derxist beyana Hilêliyê û ser nuqata û bi me re bûn dan û stendinê ji bo Encûmena Niştimanî Kurdî em ava bikin bi me re bûn heya meha talîn meha talîn di got em lêborînê dixwazin ê me em nayên. Çûn rabû Meclis Xerbî Kurdistan çêkirin piştî Meclis Wetenî Kurdî hat avakirin. Belê baş e mamoste Fuad dubare vegerime cem te. Mamoste guman di vir de mamoste Ronî bi eşkere ango got ku rijêma Esed dixwest di dirêyan ve di planan ve ku Kurdan arasteyê biguhere Encûmena Niştimaniya Kurdî ew plana rijêma Esed red kir di rêya PKK ve hate bicîkirin. Di vir de bi nerîna te PKK heta çi radeyekê serkeft ango rêyên ku girtine ber heta ku arasteya şoreşa Kurdan li Rojavaya Kurdistanê berev cihekî din ve bibê. Spas. Keko ê me ez li ser PKK û rola wê na naaxivim. Ez Tevgera Kurdî Encûmena Niştimanî Kurd wê dibînin berpirsiyar di ber gelê Kurd di Sûriya de. PKK tenzîmekî Tirkî ye. Hatiye ji xwe re karekî dike ji bo berjewendiyê xwe. Ez li ser wan naaxivim. Gazinda min hebe, gazinda min ji tevgera min e. Tevgera min î resen, tevgera min î xwerist a ku em hemû ji roja me xwe dîtî ve me ew dîtiye. Ji bo wilo gava em rexnê dikin ya em nirxandinekê dikin em dixwazin ew tevger cihê karibê hêviyê miletê Kurd û gelê Kurd di Sûriya de pêk bîne. Fe yanî encûmenê kêmayî kir. Encûmen nekariye bi mejiyê muesesê bi kar bike. Encûmen a niha rewşa wê ne. Di baweriyê min de bibûre li vê gotina hanê wek perlemanekî bi kar tîne. Ekber Kutlê karê xwe dike û êdî tir ya bibin muarada ya yanî ne bi mentiqê in wela weke ku di biryarê encûmenê û di nîzam daxiliya wê de hatiye em hemû weke hev in di erk û mafa de. Ji bo wilo encûmen gihaye radeyekî ji laşê xwe xwar. Nema karîbû karekî bike di do hêviya me jî heta niha ew in ez bawer nakim tevgera kurdî di bin pîlana Beşar el Esed de bû. Tevgera kurdî ji 57 piştî çêbû 65 û vir de gelek tedhiyat di ber vê tevgerê û di ber doza miletê kurd de dîtin. Rast e tevgerekî metlebî bû ji bo doza miletê kurd dişixulî yanî zerfê mewdûî ne ev zerfê hanê bûn û ev şoreşa Sûrî bi awakî wilo rasteqîne hat, hazirî jê re nebû, Sûrî tev jê re ne hazir bûn. Di baweriyê min de heta li Der'a jî gava ku silhek çêbû bana û û Mexlûf ê berpirsiyar bû Der'a de karîba çareserîkî bikin û ku bane şoreş belkî di Sûriya de pêk jî nehatibane. Baş e mamosta Guman bes di vir de mamosta Ronî dibêje komenteke me heye yanî her ez têm behsa rola Kurda û şoreşê dikim tu çi enekesê vegirê dê enekese mamosta Fuad ew bi xwe bila bersiva te bidê bes mamosta Ronî komenta te dubare vegir me cem te mamosta Guman nizanim komenta mamosta Ronî dixwest biaxivî. Yanî bibore anha demê ku min got min got yanî rejîm bi du pîlanan hat yek encûmana niştimanî kurdî bû yek jî encûmana Rojavayê Kurdistanê bû. Min min negot tevgera kurdî ji pîlana rijêmê. Tevgera kurdî ji 57 de dest pê kirî, ewqas girtiyê wê hene, ewqas sal kar kirî, ez yek ji tevgerê me, bi rastî ez niha kar nakim, lê beşek ji dîroka me her kesî bi taybetî ez ser xwe dibêjim û ez şanaziyê jî pê dikim. Min negotî Tevgera Kurdî girêdayê Beşar Esed e. Min gotî pîlana avakirina Encûmana Niştimanî Kurdî li Sûriyê destpêka wê û ez dixwazim tiştekî bes bînim bîra her du mîvanan ka damizrênerên Encûmana Niştimanî Kurdî îro li ku ne? Ev cihê sekinandinê ye. Du, laşê encûmanê ku wextê hate damizrandin ne li ser hev bû. Yanî hate komkirin. Sê û ya herî girîng, sê û ya herî girîng di di vê mijarê de daxwaza encûmenê di yekem kongir de çi bû? Tiştekî bi navê rûxandina rejîmê tê tune bû. Guhartina şêweyê rejîmê hate kirin. Ev doz hate kirin. Ji ber vê, ji ber tiştekî ez dibêjim li gor bîr û bawerî xwe, hema min tiştekî li gor camêr dibêjim, min negotî tevger girêdayê pîlanê Mamosta dixwazim bes tiştekî bidime xuyakirin di vir de. Yani tenha te got qina îltîbas çênebê. Te got ku yani li gorî ku tenha didê xuyakirin, min fêm kir tu dibêjê damezrandina ENKSê yek ji pîlanên rijêma Esed nî. Ez rijêma Esed xwest wê ava bike da ku wa bi xwe ve girê bidê. Anha Ev mijar bi xwe yanî gotûbêjeke dirêj pê gerek e. Mamoste Fuad hazir e. Baş. Çend saetî lazim e min bişîne Mamoste Fuad bila cewaba te bide. Projeya destpêka damezrandina Encûmena Niştimanî Kurdî bi çi awayî hate holê û yên ku bêhtir jê re kar dikirin û dixwastin wê pêk bînin kî bûn? Baş. Û û li Her sê pirsê ku te kirin. Mamosta guman eger çeke te hebe dikerem ka berî ber xwe Ji ber eva eva ji bilî piştî wê şêweyên kar hatine guherandin, berî encûmenê çû aliyekî din, berî kesên din çûne aliyekî din, eva mijarek din e. Baş. Mamosta guman kerem ka. Spas. Yanî bira mamoste Ronî bibûrê ez ne bersiva wî didim. Min jî wek wî nerîna xwe got ez nerîna xwe dibêjim. Em nirxandinê dikin. Ne îttîhamat in yanî. Yanî me ne ez wî tawanbar dikim û ne tevgerê tawanbar dikim. Em nirxandinê dikin. Di do ez dibêjim yanî bi bi awakî rasterast tevgera kurdî di yek ji sloganê wê ne rast e negotiye rewxandina rejîmê bi hemî bingehê xwe Lê gotiye rûxandina rejîma emnî îstibdadî û baweriya min de rejîma Sûriya li ser va her du bingeha ava ye. Eger ev her du bingeh ji bin rejîmê derkevin rejîm tê rûxandin. Rejîm bi hebûna emnî heye, a ewlehî heye û bi hebûna yanî îstibdadê heye. Fe fe yanî em. Em hewl bidin di baweriya min de em vegerin em vegerin em nirxandinekî bikin ji dîroka va 11 saliyê derbasbûyî re çilo em karin çareseriya şaşiyê ku em ketinê de bikin û em ê çawa karibin serrast bikin û em ê çawa karibin li berjewendiyê miletê xwe di hundirê Sûriye de bi xwedî derkevin. Baş mamoste Guman. Mamoste Fuad kerem ke ez pirsyar ez te nakim mamoste Ronî hindek pirsyar ez tê te kirin kerem ke bersiv de û berçav Ronîyê bide. Yanî bersêva Ronî zelalî dibêje dibê rejîmê enekesê çêkir. Yanî ev yek ji pîlanê wê bû dû re jî a dijî çêkir yanî. Ne veşirtî dibêje ez jî gudarî kim tu jî milet jî vayî gudarî dike li we yanî. Û gotin giş musecel. Ev ne di cihê xwe de ye ev gotin û ev gotin ne ne rast e. Tişkî nêzî rejîmê di avakirina me tune bû. Piştî şand û me em li hevdû geriyan. Şeş meha me dan û stendin kiriye heya Encûmena Niştimanî Kurdî me ava kiriye. Hûn zanin yanî dest bi dan û stendinê bû ji serê Nîsanê di Tevgera Kurdî heta 26 Tişrînê yekê encûmen çêbû. Te'bek mezin me bi hev dûr dî û gelek xal me çî kirin. Rast e me doza guhertina rejîmê me dikir. Wê çaxê wilo bû 2011 de wilo bû texyîr nîzam û a diktatorî wek ana hevalê guman got divê bê guhertin ev nîzam û nîzamek dîmoqratî tê kevşûnê û me doza la merkezîya siyasî jî kir û me doza tişkî di jî kir em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em bi tena xwe narin dan û stendinê bi nîzam re nakin. Ev jî rîsala gelekî xurt bû. Fe di baweriya min de min destpêkê jî got wî hinek neheqî bi heqê encûmenê kir lê ema wela îro li ku ne encûmen mewcûd e. Rast e. Gelek tişt çêbûn. Ez karim bêjim ev encûmen heya ketî îtîlafê 2013 giş li ser hev bû. Kengê ev encûmen dest pê kir bi her rifandinê wexta ge PYD dest bi çêkirina îdare kir û dest pê bû îja hinek kes dev ji encûmenê berdan çûn cînî din û di pê re jî xîlafatnî tenzîmî hatin çêkirin. Hûn van tiştana xweş zanin ez dikarim tefasîlê wan ez di Tefasîla bêje mamoste kerem ke mamoste Fuad tefasîla qena ji ber hemû tişt zelal be şiya temaşevana. Bes ez dixwazim hevkarêm li kontrolê dengê mamoste Fuad bilind bikin dengî biçikî kêm e. Belê mamoste Fuad kerem ke. Ez 2011 heya 2000 û ewla 2015 ez di di hundirê vê ya de bûm û tefasîl giş li ber min bûn. Peymana Hewlêr yek, Hewlêr du do, evana giş em zanin hîwara me bi bi PYD re em gihaştin merahilnî baş pêşketî, ez yek ji endamê hîwarê bûm, di lehza talîl de em rûniştîne li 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 mekteba Partiya Wehdê wefd her du wefdê me em bi hevdû re dan û stendinê dikin, Aldar Al derî xist û evaya gişî em qebûl nakin, ê me jana heya mehekê em ê Em ê îdara zatiyê me îlan bikin, îdareyê me îlan bikin. Hûn tên tên na hûn salekê bi şûn dinin. Bi vay xal ne hene di navbêna me de me bi hevdû re imze kirine, neh xal in em li ser xal bi xal îca em şirove dikin ku ev giş nakev serê me û di wê çaxê de îca dest pê bû baş qeşixulîn û hîwar qut kir û îca hinek partiyê din çûn wê dera ya ev tiştekî normal e. Ema avakirina meclisê inu pîlanek rejîma Sûrî bû ev ya nayê qebûlkirin. Ez tu carî pê nehisiya me û qiyadatê meclisê dibê kal kune va giş mewcûd in. Gelek jê îro di hundirê qiyadatê meclisê de ne û hinek jî li derveyî wê ne yanî rast e. Lê piraniya wan mewcûd in giş li ser erdê ne yanî. Ez dibînim inu heta 2000 û taliya 2013 encûmen bi rêk xweş dimeşiya heta tewqî'a îtîlafê hevalê guman pê zane yek ji ê muweqîîna mumethilê hevalê guman bû Mistefa Sîno bû û yek jî ji hevalê Şêx Alî bû ew Hoşeng Derwîş bû. Tu vegere, tu anha vegere enternêtê û tu bê ka wesîqa eslî a îtîlafê tu binere tewqî'a Hoşeng Derwîş li serê yanî. Lê di pê rê îja wed'ekî di çêbû, piştî 2014 em çûn mu'temer, ewaya bû înfîca mu'temerê Cinêf yek. Wexta PYD nehat qebûlkirin, Peymana Hewlêrê a du da ev bû, Ino ew ê Mu'temerê Cinêv çê bibe, em ê kar bikin ge em her û her du bi wefdekê herin. Wilo hat îtîfaqkirin. Fî hal PYD nehat, ew ê şandek tensîqê çê bibe li Cinêvê, ew ê bi mumethilê ENKSê re danûstendinê bikin. Wexta ge em çûn Cinêvê, PYD beyan derxist û îlana îdara zatî kir û îja encûmen li bin guhê hevdû ket. Îja wek dibê ez naxwazim di wêya biştexilim, çawa çêbû, tefasîlê cizî û ev partiya ji bo çi çû, a di ji bo çi çû, ew ya tiştekî din e. Baş e mamoste Fuad, mamoste Ronî, mamoste Guman, dawîn pirsa resteyê we her sêka bikim. Mamoste Ronî ji cem te dest pê bikim. Çend rojî di 11 sal de ser û şoreşa Sûrî de derbas dibin. Dawî tên. Destkeftên Kurdan dema 11 salên borî de çi ne? Destkeft. Dixwazim vê bibêjim, berî gişkî pirsa Kurdî ne girêdayê bi bi rengekî rastexwe bi bi şêweyê rejîmê re. Yanî eger eger piştgiriyek ji pirsa Kurdî re hebe ji aliyê navdewletî de Kurd dikarin hinek destkeftinan bi dest xwe ve bînin û rejîm jî eynî ew rejîm bê. Lê ez dibêjim çand û mejiyên ku li vê herêmê heyî eger rejîm ew bê yan jî rikberê wê bin ew wek niha li ber çava tê xuya kirin koalîsyon û îtîlaf wê ti qezencê Kurdan tune bin tê de eger piştgiriyek ji hêzên navdewletî de tune bê lê bi kurt û kurmancî ez bêjim Kurdan ti destkeft bi dest xwe ve nanîn ji xencî merzelên me fere bûn. Mamosta Guman, heman pirs arasteyê te dikim, kerem ke. Spas. Ez dixwazim bes gotinekî a ki mamoste Fuad serrast bikim, Hoşeng Derwîş nûnerê hevalê Kurdî Sûrî bû, mamoste ne hevalê Partiya Yekîtiya Demokrat bû. Ji bo besa ne ê Şêx Alî, ê Şêx Baqî bû, yanî hevalê Cemalê Mele Bû. Belê. Di do ji bo pirsa te birêz Zinar, yanî baweriyê min de eger gor vê tabloa anha em raxin û em li ser bis rawestin baweriya min de ti destkeftiyê Kurdayê wilo balkêş wê nebin û rijêm jî heta niha ez bawer nakim eger di vî şerê anha di navbera Rûsya û Ûkranya de yekrêzîk li ser daxwaz û Daxwaza yanî mafê kurdî di Sûriya de lihevkirinek çê bibê, di wê çaxê de baweriya min wê karibin destkeftekî bikin, rejîm jî lawaz dibê û wê karibin gavekî bavêjin û dostê kurda jî heger yekrêzî hebê wê hebin derbarî pêkanîna vî mafî û pêkanîna hinek yanî rengek ji rengê demokratiyetê û belkî rengek ji rengê lamerkeziyetê jî di Sûriya de. Mamosta Fuad heman pirs. Heta weke niha Walla ez ê ne dûrî hevalê birayê guman bêjim. Ême ez pirsgirêka kurdî bi demokratiyetê bi girê didim. Tecrûba kurda bi dewletê îstibdadî re a hukimzatî sala heftêyî zelal bû. Sedam eşkerî kaxet qetan ku wê çaxê ya dod'ekî zeîf de bû min bi wer imze kir. Ez îro nema pê me'nî min hukmê zatî ez ê ji wer binivîsînim wek ez dixwazim û ev li ber çava bû. Ev rejîm jî wexta gi sibê em herin dan û stendinê bikin û hukmekî zatî bid kurda, sibê wê miletê Sûrî bê wela na ne wilo yê ê bê ne wilo xelas milet wilo qebûl nake ev haya çû derahan. Pirsa kurdî bi dîmoqratiyetê bi girêdayî û bi quwa dîmoqratî bi girêdayî. Heya ji me bê em wî îtîcahî xurt bikin ji mesleha miletê kurdî. Ya du da. Belê. Baweriya min de pirsgirêka kurdî çareser nabe di dema îro de ile di çarçewa çareserkirina pirsgirêka Sûrî bi hevdûv girêdayî ye. Bi tena xwe tu çareserî tune ye em ê di vî waqi'î de bin wek miletê Sûrî heya rewşek bê guhertin. Wate ti destkeft heta weke niha nehatine çespandin ji bo Kurdan. Nehat. Gelek spas ji bo Mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo siyasetmedar Guman Husên. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Ronî Elî ku bi min re bûn. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bin. Ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.